Cem hevkarê min Kamî jî baran dibare li Moskoyê. Biçim cem Kamî Şedadî ew ê ji me re behsa helwesta Rûsya bike. Bi taybet em dizanin ku Rûsya hevpeymaneke Îran e. Li navxweya Rûsya Kamîz li ser van êrîşan çi tê gotin? Barê ev germayê atmosferê li tevayê cîhanê û bi taybetî li Rojhilata Navîn nikare sar bike, tenê dikare me û kamerayê me şil bike. Belê nalên ji xwe dest pê îro care pêşî ku me em weşanê ji Moskvê kir heta wê demê hêşta daxuyaniyê fermî nehatibû piştî êdê yek bi yek daxuyaniyên fermî jî hat ji Kremlînê. Dmitriy Peskov peyvdarê Kremlînê ragihand ku di serî de wiya got ku Pûtîn bi awayekî online hem ji Wezaretê Derve hem ji Wezaretê Berevaniyê hem jî ji ajansên îstîxbaratê agahiyên regular yanê rastewxwe werdigire û paşê da zanîn ku Pûtîn talîmat daye Wezareta Derve ku daxuyaniyekî berfireh Li ser van êrîşan Îsraîlê li ser dezgehên nukleerî yên Îranê amade bike û belav bike û ev daxuyanî ji hat Wezareta Dervayê Rûsyê bi rastî jî daxuyaniyekî berfireh di malpera xwe de weşand û diyar e ev daxuyanî dê Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de jî bê belavkirin. Daxuyanî çekî dirêj e belam ez xalên giring Bêjim, Wezareta Derve ya Rûsyayê dibêje berpirsyariya hemû encamên êrîşên Îsraîlê yan li ser Îranê dê bikeve ser stûya rêveberiyê Îsraîlê. Êrîşên leşkerî yên bê bê sedem yanî bê ku bê pirovekirin li dijî dewletekê endamê Neteweyên Yekbûyî li welatekê aram ku xelkê wê di xew de ye û bingehên tesîsên nukleerî yên aştiyane ku bibin bê bombabarankirin bi awayekî kategorîk nayê qebûlkirin û civata navneteweyî nikare li hember van wehşetan jî bêxem bimîne. Her wiha Moskow bi awayekî tund ji Serokê Ajansa Navneteweyî ya Enerjiyê Atomê Rafael Grossi kir ku bi awayeke objektîf helwestê xwe diyar bike, her wiha analîzên li ser encamên radyolojîkên muhtemel di piştî van êrîşan aşkere bike û raya giştî agahdar bike. Eva xalên sereke yên daxuyaniyê Wezareta Derve bû piştî careke din dîsa ji Senatoyê an ku Baska Jorîna Parlamentoya Rûsyayê cîgirê serokê vê senatoyê Konstantin Kasaçov careke din daxuyanî da got ku berpirsyariyê parê birtirê berpirsyariyê vê aloziyê dikeve li ser stûya Dewletên Yekti Dewletên Amerîka yên Yekbûyî ji ber ku ev peymanê ku demdirêj di navbera Îran û raya giştî civakê de hatibû îmzekirin, Amerîkayê ew hilweşand ku karibû pêşiyê vê aloziyê bigire belam rê li ber vê aloziyê wergirt. Ji xwe daxuyaniyeke balkêş jî ji cêgirê serokê Encûmena Asayîşê Rûsyayê yê serokê berê yê Rûsyayê Dmitriy Medvedyev hat. Medvedyev dibêje, Gelek kesan min tawanbar dikin ku ez gelek cara behsa şerê nukleerê dikim. Vaye ji ber vê yekê min got eva hat û zû hat lê ev ji kesî re lazim nîne. Yanê diyar e Moskow jê li benda şerekî nukleerî ye yan jî germbûna alozî ye nalîn. Baş e. Gelekî spas bo te Kamîz ji Moskoyê tu li gel me bûyî, te behsa karvedana Rûsya kir.